گەلێ کورد بگشتی و کوردێن ڕۆژاوای کوردستانê bi taybetî jiyaneke tije çile û zivistanên sar û seqem derbas kirine û dikin. Lewma jî çavê wan timî li hatina bihara xweza û azadiya Kurdistanê ye. Bihara Kurdistanê ya qeşeng di edebiyata Kurdî ya klasîk de jî cih girtiye û gelek helbestvanan bi beyt û helbestên xwe yên bedew dabaşa ciwaniya wê kirine. Mela Mensurê Girgaşî ku di sed sala 16 de wefat kiriye di helbesta xwe ya beyta biharê de dibêje: Subhan ji şahê bêçûn çi biharek keskûne qadirê kun feyekûn ji erdan derbûn uyûne kohîsarê di mehzûn bi îzna wî vebûne mineqqeş bûn cîbala ji palal û beybûne ji dengê re'dê biharê wê hilat kêrestûne wê nazil bûy xelate biyaban tezeyyûn bûne beybûnokê nîhala jê têt bihna muenber gerden ji reng piyalan di rêjin miskê ezfer nezer daye bi cîbalan mukemmel bûn sor û zer. Seydayê Cegerxwîn di gelek helbestên xwe de behsa xeml û ciwaniya bihara Kurdistanê dike û hatina biharê dişbîne hatina roja nû ya azadiya Kurdistanê. Bihar xweş e çaxê gulan, çaxê kulîlk û sinbilan, nûroz û sersala dilan kengî bixêr bêtin bihar. Babê û sinbil bên sema, pêlan bidin avên çema, talan dikin derd û xema, kengî bixêr bêtin bihar. Xweska bihar bêtin biliz, fermankî serdarê nebez, em her ne dijmin tev bibez, kengî bixêr bêtin bihar. Bilind dibî ala me jî, balê bidî xweş rahejî, millet hemî serbest bijî, kengî bixêr bêtin bihar. Zanim bihar azadiye, serbestî û dilşadiye, doza me cejna madiye, kengî bixêr bêtin bihar. Seydayê Tîrêj bi peyv û hestên xwe yên nazik demsala biharê dipesinîne û dibêje: Keyê raba binêre dinya îro bihara, guhê xwe tû bidêre barîna berx û kara. Qadê kirasekî şîn wergirtiye bejna xwe, kulîlk bi sed reng û bîn li ser qadê siwara. Mirxa bi kewt û reftên ji zozana berbixwar, silav dikin li deştê bi perwaz û bi para. Sazbendê wan e bilbil bi dengê xwe dinale, derman dikî dilê kul, biharê xweş bihara. Her dem ji bo we tîrêj dikî kar û xebatê, ji bo we bûye dengbêj bi gazî û hewara. Bessa Mustafa, Rûdaw.